اشتباكات بين الجيش التركي ووحدات الحماية في قرى تابعة لبلدة جنديرس غرب عفرين تدور بعنف. Kenala El Meyadîn ya nêzîkî rejîma Esed eşkere kir ku jêderekî berpirs ji çekdarên YPG'ê li Efrînê daxuyaniyek şeşxalî li ser dawîn pêşhateyên Efrînê û artêşa Tirkiyê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê belav kir. Yekem, em wekî YPG û PYD naxwazin dewletek li Sûriyê dirust bikin. Ji ber em beşek in ji tevna niştîmanî ya Sûriyê. Em dixwazin bibine beşek ji çareseriyê ji bo krîza Sûriyê. Duwem, em pêşwaziyê li derbasbûna hêzê rejîma Esed dikin ku derbasî Efrînê bibin. Li gorî rêkeftina ku berî niha em û rejîm li ser rêkeftibûn. Siyem, me çek helgirtiye ji bo berevaniya xwe û me dijmindariya rejîma Esed nekiriye û bi tenê me daxwaz kiriye ku em bibine beşek ji bo proseya siyasî di Sûriyê de. Ew çekên di destê çekdarên YPG'ê de yê rejîma Esed in û ew çek wê ji bo rejîma Esed bêne vegerandin. Çarem, tu caran me hevpeymanî li gel Emrîka nekiriye û me tu caran çek ji Emrîka wernegirtiye û ev çekên destê me de yên rejîma Sûriyê ne. Her wiha me tu caran guleh arastî artêşa Tirkiyê nekiriye. Pêncem, vekişana hêzên Rûsiyê ji Efrînê cihê matmayê û seyrbûnê ye û vekişana hêzên Rûsiyê ji Efrînê gelek nîşaneyên pirsiyaran li ser rola Rûsiyê di êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê dirust dike. Şeşem, divê hemû cîhan bizanbe ku ecindayên cudabûnê ji Sûriyê cem nîne. Hêviya me ya mezin ew e ku em hinek ji mafên xwe li Sûriyê wergirin û em bibine beşek ji çareseriya siyasî li Sûriyê.